Heta 15 salî em şivantî li Bagogê kiribû. Piştî wîna zaten em hatin. Malatî malê me li Til Hesenê bû. Çaxê wî lat mesela dilope dikiribû yavaş yavaş dilope dikiribû li jêr weke hewtikî çêbûbû. Ew hew jî av tê de hebû. Û li avê teze em ji vêna divaxwaribû bêhna gazê te hebû cûyê dirê. Kîja çiyayê? Li Bagowê. Ma li wir mane çîk derxistin, doğalgaz derxistin. Piştî Amerîka hat, li wê derê sondaj lêxist, doğal doğalgaz derket. Borî danî ser heyvikî wilo pêxist wilo şixulî bû. Piştî heyvê qepat kir û çû. Qepat kir û çû. Ew dera got tu dibêjê li ku dire mesela? Kî dira Bagokê? Bagokê digotibûn Naqoto. Naqoto li wê dîkî hebû. Wilo guherkî mezin bû lo. Em got digot Naqoto. Naqoto anlamında yani niqot diloba dikiribû. Niqot dikatin. Ha niqot dikiribû. Ew guher digot Naqoto. Birê wilo navê wî hebû. Yani ava wê ava bêhna gazê dihat. Navê avê wê vexwaribû bêhna gazê dihat. Berî got Amerîka were. Aa. Piştî Amerîka niha jî wî çaxî dilopa dikir eyn belkî eynî dewam dikir.